Belê temaşevanên hêja li ser gotûbêjek bêhtir li ser dawîn pêşhate her wiha vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê niha jî bi rêya Skypê Welîd Ebdulqadir nivîskar û şirovekarê siyasî li gel min e. Mamoste dema te baş be. Dema te û temaşevanê te jî xweş be. Mamoste di destpêkê de hevpeymaniya navdewletî dest bi vekişana hêzên Amerîkiyan alavên leşkerî ji Rojhilatê ji Sûriyê bi giştî kiriye. Em karin ku ev bêjin ku ev pêngav destpêka proseya vekişandinê ye ji Sûriyê? Herbet îro Amerîka çavê xwe bi xurtî berdaye ku biryara Trump bi cî bînin, ne bes ew çend eger em bêjin Evê xwe yê leşkerî kişandibin heger ji Rimêlan bê an ji cîwarên dî bê jî bêhtir hin giştiyên giştî jî şandine darava spî û hawîrdorê herêmê ew jî ji bo bibine alîkar ji bo vekişandinê. Ev vekişandina hinê jî rast e mumkin e dem demê wê an Dema ku bixwe an dema ku tevahî bê kişandin ne belî bê lê herbet biryar ya ku Trump standî ew ê bi cî bê kirin. Mamoste dema ku Amerîka dibêje ku ew ê hêzên xwe an hêzên wê ji di Sûriyê de tevger nekirine ev yek çi watê dide? Ew zanî wextkişandina wê jî belkî di baweriya min de bêhtirîn rengê cografî ew dibêjin wê ji herêmê mumkin e nehatibê kişandin. Yanî çavedêr li alî Rojava û Rojhilat yan Kurdistana Iraqê jî belge nîşan hene xelkê bi çavê xwe dîtine hin wek dibêjin aliyatê wan hatine vekişandin. Wek nimûne Rimêlan em tev jî dinasin jê hatine kişandin lê hîn jî ev vekişandina hinê bi xwe girêdayî ye gelek biryarên rastî siyasî de jî. Me teva dît hatina Bolton meselen ew şanda Amerîkî ya herî xurt û ew da wek em bêjin rikeberiya ku wa û Tirkiyeyê bi hev re kirîn li ser hin babet. Bi rastî tiştek gelekî girîng heye di baweriya me de em ke Kurd nemaze Kurdistana Sûrî divê em tê de şiyar bin û em bizanin jî îro ew pêk anîna hêza netew hêza cîhanî a ku li hemberê em bêjin gav û Destdirêjiya Îranê di herêmê tevî de an û cîhanê tevî de jî ew babeteke çi kesê ku îro nîşan an yek mueşir wek ku bi zimanê erebî dibêjin li ser wan hebê, têkiliya wa bi Îranê re wê hebê an wê bibin kelem pêşiya vê Emerîka dixwazê weke dibêjê ne bes şiyariyê bidê wa weke tehzîrekî wa bikê binçavî de jî Ji lewma em dibînin meselen leystik gelek bi gotina tê kirin, nemaze cardî ez ê bêjim di tiştê ku serkirdayetiyê Amerîka ji Trump bigire heta ku tu em werin nûnerê wî yê nih îro meselen di cureya Sûrî de wê rojekê bêjin meselen parastina Kurda wê rojekê bêjin kesê ku bi me re şerê terorîstê kirîn lê tişta ku tê avakirin îro di herêmê de di her du parçeyê Kurdistanê de gavê ku li hemberî Îranê bisekinin û kesî ku îro li hemberî vê danheva hinê bisekinê ew ê jî wê nêrîn lê bê weke nêrîna ku rejîma Îranê tê nêrîn. Mamoste John Bolton jî dibêje ku wê Amerîka amade ye ku pirsa Kurdî bi Rûsya re guftûgo bike, gotûbêj bike. Yanî heta çi radeyekî em karin bêjin Amerîka cidî ye bi parastina Kurdan de? Amerîka wê ne yanî di baweriya min de ne Amerîka tenê çi kesê ku îro têkiliya ew têkil bûye di cureya Sûrî de îro berê xwe tev didin çareserek wek mirov bêje destûrî an çareserek aştî lê no bin gava di duwa dest pê kiriye ew gava di duwa ew ku îro tê pê tê pê hatiye dest kirin yanî belkî hûn tev jî dizanin îro meselan Pompeo li cihê ku ez lê me li Abu Zabî bî îro fe ev û meselan heşt dewletê herî girîng di herêmê de û hat heta Bexdayê jî û çû hat Kurdistanê jî fe ev tev îro hebûna Kurda û Dirêjbûna wek em bêjin sînorê Kurdistanê û gelê Kurd di Îranê de jî ev giringîkê xurt didê îro ne Kurdistana Sûrî tenê ne Kurdê Sûriye li hember Kurdistana Iraqê jî û Kurdistana Îranê jî. Û Erdogan bivê nevê jî ew ê jî têkil bibê. Fe ji vê di baweriya min de wextê ku îro ew dibêjin em dixwazin çareserekî ji rewşa Sûrî re bibînin û tê de gelê Sûrî jî ew dîsanê behsa Kurda dikin û di baweriya min de yanî bila em xwe nexapînin em pê dizanin kî ne îro ku doz û daxwaza mafê gelê Kurd dikin bi navê Kurd. Ne bi navên meselen rêz û hurmeta min ji hemû nêrîna re, lê ne bi navên ê ku têne meselen bi rengekî fitfat an te'wîmekî didine cadî bi zimanê erebî di nav mafên gelê pêkhatiya weke çerkes û êdî tir. Fe gelê kurd ne bi ne di bariya min de wê ne Mesed û ne Qesed û ne Îtîhad Dîmoqratî bê, tinê pêmanî bi qeder ma ku gelê kurd tev di hundirê Sûrî de wê berçav bê. Mamoste Amerîka jî daxwaza gerentiya parastina Kurdan ji Tirkiyê kiriye. Li gorî şiroveyên te wê Amerîka karibe vê gerentiyê bi dest ve bêne? Em tev jî Erdogan nas dikin û Tirkiye weke tu bê weke tu bêjî dîrokî de bi çi rengê sîkolojî hatiye avakirin. Di baweriya min de wê ti rengê gerentiyê nebê tim Ile ku em wek dibêjin tiştê ku tirk tirk ji me dixwazin em bikin. Di vê babetê de mumkin e ez bi xwe yanî heta ne heta taliyê bibînim û wela li hember belkî heftî heştî not jî meselen tişt cureyên ku li ser xaka Kurdistana Sûriye tên pêkanîn mumkin e dibin weke derfeta didin Erdogan Lê Erdo ne Amerîka û ne ti kes jî wê nekarê li hemberî Erdogan an Tirkiye bisekine ji bilî yekîtiya gelê Kurd û bi rastî ku hevbendîk xurt li ser ruhekî neteweyî Kurdistanî çêbe li ser mistewa her çar parçeyê Kurdistanê bi rastî ev jî me vedigerîne ku berî belkî 2008 bî nehê wê dîrok nayê bîra min sal nayê bîra min tev ew bingeha ku hatî danîn ji bo komgira netewî, komgira qewmî Kurdistanî çêbê, mixabin em tev jî pê dizanin wî demî de jî kî bûye hewşkandin. Yekîtiya me û xurtbûna me û destgirtina me ji hev re ser her çar parçeyê Kurdistanê mumkin e bibê seknandinik lê ku çi rêgeyê Tirkiye an Erdogan bibînê bi rastî wê wê destê xwe bavêjê her parçekî Kurdistanê. Mamoste, piştî vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê, ew ê metirsî li ser Kurdan hebe weke netew? Di baweriya min de her roj wê hebe, ne yanî Amerîka bê vekişandin, heta neyê vekişandin jî Amerîka li wê dê bî, Rûsya jî li wê dê bî. Yanî tê bîra me teva meselen li Himêmîn bûn cemaetê me yê Mesedê, Qesedê wan li Himêmîm bîn, li Mosko bûn. Teyara Sîpan hemû hê danenî bî li Himêmîmê. Me dî meselen Rûsya dil xwe de Efrîn di bin parastina wê de bî, xwe vekişand û derbasî Efrînê bin. Fe ev tişta hinê ne dûr e îro ku heta ku Amerîka bi wê de bî. Yanî do bî Oxlo gotî ewa me yanî êrîşa me li ser Rojhilatê Firatê ne girêdaye biryara hebûna Amerîka an ne hebûna Amerîka. Ev yanî ku derbas bibe jî em yanî metirsî hebe jî wê metirsî ji serê kaniyê û ber Rojava de hebe. Di baweriya min de Erdogan bi conta xwe ya leşkerî ve tev wê wê sed carî bijmêre heta ku bikare dest bavêje navê çe serê kaniyê, Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo wan de re ne ji ber Amerîka û hebûna leşkerê wê li hember ew kareseta ew ka em bêjin sivîlî ya ku çêbê ew wê ku bibe bargiranî gelekî xurt û Macron û Angela Merkel jî di rûniştina çarqolî de a ku di vê dawiyê li Stenbolê çêbî ev mesela hinê babetek gelekî serekî bî û îro çavê Ewropa teva jî li ser vê sekiniye ji ber welê heger Erdogan û leşkerê wî an hêzên wî yê leşkerî heta niho gav neavêtibin di vê vê herêmê de rastî ji ber mesela kareseta mirovî a ku bûye xalek serekî zêde zextê dikin ku çareserek siyasî îro di rewşa Sûrî tevî de ne bes di herêma Kurdistana Sûrî de bê peydakirin. Niha çi di dema niha de çi pêwîst e were kirin ji ber doza Kurdî her wiha em bêjin netewa Kurdî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê were parastin çi pêwîst e di dema niha de were kirin? Xweha min yekemîn jê rastî an hewa biryara gelê Kurd biryara tevgera siyasiya Kurd bi rastî ev jî ji kî tê xwestin ji kesên ku serker wek em bêjin dest yanî seyterê dike an. Herêm di destê wê de, PYD jê tê xwestin lê vegerek gelekî xurt. Yek jê gava yekemîn e îro ew cureyên ku ew sedemên ku dibin îro tê Tirk an derî bibîne bi vê rengê hemê derbasî şe'nê Kurdistana Sûrî bê kirin weke î'tîsamat in, muzaherat in yanî têkiliyên xwe bi menzûma pkk re bihedidînin ne ji ber mesela rejîmê û Erdogan tenê ji ber babeta tî jî ya destpêkê de em gotî ev tehalûfa ku çêdibe îro nisbetî Îranê û bi rastî lê ev lêveger jê tê xwestin ku îro vegerê ew soz û peymanên xwe ê berê ke tevgera netewa kurdî tev di hundir wê Sûriye de tecrûbeyê wa yê kevin hene, Hewlêra yek heye, Hewlêra duwê heye, ya Duhokê heye. Ev têkiliyên ku îro çêdibine bi rastî ev nêrîna me a kesane ye. Mesela KNK ew nikare yekîtiya yekî Riya an deriyê rêketinê ve yekîtiyê vekelîn û ew bi xwe basma me bivê nevê yek alî li cem wê heye û bi rastî civata ku do jî çêbûyî ew civat jî dike ku hin xal ez bi xwe ev nêrîna min e ez hêvî dikim ku ez şaş jî bim didê xuyakirin belkî dîsanê ez ê bêjim belkî ez şaş bim îro dinêrînê dinêrînê ku di hindir wê ew kesên ku li hawîrdorê weke hevpeyman û Ev partiyên ku ne ez xwe ba navin ba dihesim weke lef awekî li nav wan bi xwe de hebe hinek jê bi biryara Qendîl ve hê girêdayî bin an bi menzûma Hizbil Umal Kurdistanî re û hinek ji wan jî meselen hê jî girêdanên wan an bingehê wan an tayê wan bi Şamê re hene yanî hinek ev jî mirov dibîne di di daxwazê levhavdina an levhatina tevgera kurdî Her du rê jî bi rastî bi vî rengî şaş in li hember îro yekîtiya tevgerê wek mirov bêje daxwazekî gelekî girîng e ji kêmasî ve heger mirov nekarê xwe biparêzê jî lê mirov tev şirîkê gavên ku bêne avêtin û ya esasî jî çaresera siyasî a ku me bivê me nevê wê di demekî nêzîk de nîşanê wê xuya bikin li Sûriyeyê tevî. Baş e, gelek spas. Welîd Ebdulqadir, nivîskar û şirovekarê siyasî, tu li gel me bûyî bi rêya Skypeê, zor spas bo zanyariyên te.